Dema xweş be guhdarên me, niha jî em warane bi mijareke taybet. Ji xwe mijara me îro jî li ser salvegera wefata hunermendê nemir Mihemed Şêxo ku ev 34 sal li ser wefata wî derbas dibe. Ji bo ku em bêtir jî li ser jiyana wî nas bikin her wiha bê Mihemed Şêxo kesayetekî çawa bû danûstendina wî bi kesê li dora wî jî çawa bû, niha em li gel hevalek wî hazir in, ew jî ji bajarê Dirbêsiyê ye. Bi navê Ramadan Omerî. Ez bawer im her kesê li navçeya Dirbêsiyê jî dijî wî baş nas dike. Merheba ji te re. Merheba ser sera ser çava. Çawa yî? Bela hûn sax bin, bi xêr û xweşî hatin, hatina we ser seran û ser çava. Sax be, gelkî spas. Destpêkê de beriya ku em hinek agahiya yan hinek melûmata li ser jiyana Mihemed Şêxo ji te nas bikin, tu bi wî re mayî, tu hevalî wî yî. Ekîd te hin stranî wî jî ezber kirine, te hafiz kirine. Belê, belê. Tu dikaribî ji me re wek dîmenekî ji stranekî wî bêje? Belê. Kerem. Ay lê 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 me wey. Nazike nazdare ser mezinê aqil kêmê beybûna welatê Diyarbekir hênkaya welatê Mûşê sozdara min ê vî zemanê mam derabe. Ay lê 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 me wey. Ez ê biyarim tepa şewitî ketê min ê digor kutlê biya û min dî sê deriyê mala galo hat û dimeşiya li meşa va keçikan hebû meşa qaymeqama onbaşiya li bîna vê van keçika bi ser kamaxê gundê me tûriya hevalno hogirno ez ê zaro bûm nezan bûm ez ê nema zanim ji kîjan aliyê dibê me dirabeyê mam. Wê deng her hebî. Sax be. Niha em şte nas bikin. Yanî jiyana Mihemed Şêxo destpêkê de hinek agahiya li ser wî, li ser zarokatiya wî. Mihemed Şêxo kengî ji dayik bûye, li kwî derê ji dayik bûye û kesayeta wî ew ji çi pêk hatiye, ji kes e? Ew bi xwe Mihemed Şêxo însanekî qîmetê xwe nas dikir û ji miletê xwe hez dikir. Dayika ji dayik bûye ji 48. Ji gundê Xecokê ye. Me çawa wî nas kir, neqlkê di neqla hat vê de Dirbêsiyê me bi hev re şahî çêkir dawet yanî. Ji wê şexê di kêfa min jê hat vê taliyê Ez çûm Libnanê, min Libnanê wî dît. Min Libnanê hevdû dît. Mehmûd Ezîz, na wala berî herim Libnanê, Mehmûd Ezîz got Ramadan min got çi ye? Got wala va Hemed Şêxo jî li vir e, hek ti jî bihatana heflak heye em ê em ê çêkin li Libnanê. Ev heya di sala 1970 de bû, 71 wala. Ê bi Xwedê ez çûm Libnan. Me hevdû dît, me hevdû berê me hevdû nas dikir. Dê ê muteahidê me ji me re xanî kirê kir. Ez wî di xurfakê çar mitro di çar mitro de bi betanîkê û sifinçkê em radizan. Fetrak tê çû min got rehmetî Wallah wilo nabe. Em her du ser sifinçkê û betanîkê yanî. Divê ji me re sifinçkê dû betanîkê dibînin. Em karibin hurriyeta xwe bistînin. Ê goya xî neynin. Ez min re dibêjin neynin. Tişkî dî jî wê hebû. Em her du miftak derî bûn. Wextê ew biçûna derve ew ê mifta danîna ser refka derî. Dirêjbûna wî jî du mitro û 10 santîm û dest jî xwe hewa dikir dibû sê mitro. Destê wî digayê pisê me ez çi qesî destê xwe ligivim destê min nediga miftê. Min çû mala cîrana. Ya dê ka mifta we ji bo Xwedê hema heta ez mifte ka kursiya we heta ez miftê daxim. Walla neqlik de dostê jinik aciz bû ya bo ji xwe miftakê heger war tune bi ji xwe bikirin. Û ya na hûn nikarin ez ê ji war bikirim. Te me aciz kire bi vê miftê. Min got ez ê dika vê carê jî miftê bidim ê carek din min ji te xwest heqê te. Me mifta anî me derî vekir bû êvar ha bavê felek. Îro ez tirkme heye ji ser bêjim bû bû nebû em ê ez dê derkevim ji xanî. Çi heye? Min got wellahî jinke îro em behdilandin ji bo miftê. Ma ya xî haya miftakê bi ser bînin û ya hawakî bikin. Ez nikarim destê min nagê ser refka derî. Ê got yexê ez nizim jî deynim tişkî me tune ji xêr vê tembûrê û vê cumbişê. Zarok vê min bidizin em li erdê me. Me got ya bo kulî hal xatirê te. Şixulê nehdeh roja ez der derketim min herî hatim û got va me mifte sepandiye. Ê me got de baş ser xêrê be. Yanî ji xwe destpêkê de te got Mihemed Şêxo li gundê Xecokê ji dayik bûye di sala 1948 an de hat danî ser ziman. Ew çi kesayet bû? Çi eslî bû? Ê bi Xwedê ez zeveya min min jê sual nekir. Min fedî dikir ez cêr bêjim tu çi kes î û tu ji ku yî û tu çawa yî. Wê bi qey muxaberateke tehqîqê min re dike. Min got wellahî Îca me bihîstî ji derve, hinek dibê min helmî ye, hinek dibê nizanim yanî her yek ji xwe re tiştekî dibêje ev çi çi cinsiyeta wî ez ez dibêjim ji min re hatiye gotin dibê min helmî ye. Niha dema te anî ser ziman jî te got dema hat bajarê Dirbêsiyê we bi hev re sitrayê we bi hev re şahî li dar xistin. Ê di wê demê de destpêka naskirina we bû ji hev re. Yanî danûstendina wî, exlaqî wî, uslûbî wî, şêwazî wî çawa bû? Însanekî Mihemed Şêxo wê got tenişta wî rûniştana têr nedibû jê, ji gotinê wî, axiftina wî, ji zanebûna wî, ji edeb û îhtirama wî fi'len însanekî mutekellim bû, zane bû. Esfa wî xweş bû, kêfa min jêr dihat. Yek li cem me hebû jêr digot Semîr Şero, ana li Amerîkayê ye. Ewî nota zanîbû. Ê me me nota nizanîbû. Yanî nota ser ser esfa biziq ew ser cumbuş ew ser ûd. Ders ewî didan me. Çend ders danê ser nota. Nota jî fehm kir û erebî jî ditirab Xwedê ev ya. Çawa Fexrî diqelidand, serbêjin Werdî Esafî diqelidand, kêfa wî giştiranê erebî jî re dihatin. Ev tiştê ku min jê dî û em bi hev re diçûn û dihatin. Hevalên hebûn me diezimandin cem xwe mar şebêrka te dî ji distira. Yanî nedigot wela şima ez nasirêm te dî ez çawa yî nefsiya wî tund nebû. Însankî mutekellim got nefsiya wî xwe mezin bike ew fenan im digot na. Ez însanekî xizmetê ji vê welatî dikim, ji van hevalan dikim. Ev adeta wî min wilo xweş dîtiye. Niha dema te û Mihemed Şêxo we şahî li hev daxistin pişt re yanî naskirina we jî ji hev re çêbû. Di sala 1971 de te got ez çûm Beyrûtê Libnanê di wê dera han de we demeke baş bi hev re qedan ez bawer im. Yanî hûn çiqasî bi hev re man li Libnanê jî. Dema ku hûn di malekê de bûn, hûn di odeyekê de bûn ji xwe jiyana we bi hev re bi odeyekê re derbas bû. Ew di wê dema han de yanî hûn wekî hunermendnî li wê dera han we kar û xebat dikir, we şahiyê wan li wê derê li dar dixistin, stran we derdixistin. We çi zehmetî kişand jî li wê derê han? Zehmetî ku in û her du em di xanîkî de bûn û her du ser sifinçkê radiketin. Yek wilo û yek wilo. Bi dû feqîrtî bû, feqîrtî bû. Yanî roja me nîv werqa libnanî bû. Ê nîv werqa libnanî zê ez ê çav bikim jê. Ê Mihemed, Mihemed bavê Felek, rehma Xwedê lê be, ê wî çixare jî vedixwar. Bes ê min çixare venedixwar. Hebekî tewazin çêdibû. Wele wekî di hefle li hefle me li wê de çêkirin. Heflak me çêkir di sînema Rîvolî de. Di hefteyekê de veya. Kî hazir bû? Saeb Selam, Silêman Ferenciyê Reîsê Libnanê, wezîr ma wezîr Felekeddîn. Gelek yanî hazir bûn. Kêfa wan gelek hat. Îca di wê di wê di wê hefleyê de min çi stira? Bişkevin em serfîraz in miletê kurdî. Te stira wê demê. Stran ji gotinê Mihemed Şerîf Benzencî. Îja firq titaş hebû li wê de. Wextê min digot ho miletê kurdî te jî stranê de talya wê li kewres vedigerîne ho ew firq titaş li bina wî ban dikirin ho miletê kurdî di wê salê de. Ez me dora xwe xilas kir ez ê dakevim derve min derî firqet heres şeref hene li ber derî xwediyê şûra li bende reîsên heta derkeve min derî kuncî li firqên min min rêkî ji wan got xerabtu beytna got liş xerab beytek. Got mitne min البرد. Ê min got شو اروح اقول للرئيس خليه يطلع يعني؟ Got لا استعجلوا شوي. والله لبناني bû. Bi Xwedê firqa me gelkî xweş bû. Keçik me hebûn çar heb Libnanî ê debekata Azife hebûn ê keman, Azifê ork. Ne ork tune bû wê çaxê piyano ev Kurdyon, Kurdyon hebû. Kurdyon hebû. Du biziq bû, cimbiş bû, ûd bû. Sûretê wî jî wellahî va cem min e ez dixwazî sûretê wî jî firqê jî jî pêş tekim. Niha ji xwe ji strana te got pêş kevne em ser firaz in miletê Kurdî. Ev strana Mihemed Şêxo pê hatî naskirin, pê hatî bilakirin. Lê stran di wê demê te got, dema te vê strana han got li Libnanê li Beyrûtê, ev strana han wê çaxê Mihemed Şêxo strabû yan paşê stra? Na, na. Ji min hefiz kir û stra. Bes ji min re negot va ez ê bistrêm jî. Li me hev re bûn, wextê min distra qey hefiz kir û şerefekê ji min re wexta yekê wek Mihemed Şêxo straneke min bistrê yanî keyfa min tê. Belê. Niha yani tişkê bipirse strana miletê Kurdî yan pêşkevin ser firazên miletê Kurdî wê ji te re bêje strana Mihemed Şêxo ye. Lê gotin te got yê helbestvan kî bû Berzencî? Hemed Şerîf Berzencî. Belê. Û awaz yê te ne. Awaz yê te ne û stranbêjî ya Mihemed Şêxo yê niha. Mihemed Şêxo erê ewî jî stra ye. Belê wî jî Ewî jî stra ye. Belê. Lê awaza wê, awaza wê bi xwe ya te ye. Belê. Niha stranên wekî dî yê di navbera te û Mihemed Şêxo got we digotin. Çi stran Yek dijî min digot ew dinya bû buhar. Di nav dinya bû buhar, xunav hate xwar, li ser geya gul cejna dest û yar. Ev jî ev jî Hemed Şerîf Berzencî û awazê min e. Belê yanî van stranên han gotinên helbestvan Mihemed Şerîf Berzencî û awaz yê te ye û niha bi dengê Mihemed Şêxo hatiye belavkirin. Aha erê. Gelek stranê Mihemed Ezîz zanêne gotî ê wî ye. Gelek ê me yanî du stranê bûn û her du stranê jî gotî ê wî ye. Gelek stranê din hene gotî ê wî ye. Ê Tehsîn Taha ê geleka fennana yanî gotî ye. Ê Mihemed Arif ne ê wî ne. Çend stranê Mihemed Şêxo hene nabêjim na stranê wî hene. Mihemed Şêxo jî negotî van stranana yê min in. Na negotî na. Negotî ji nivîsandina min e, Ew awazê min e. ew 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 bi xwe ti carî heştî wî ti carî derew ji devî dernakevin. Ew wextê ku ku bi gotana ê min e ew wî nas dikir bê çi mesele ye. Yani em li cem hev in bi hev re distrên. Wê çilo ez hazir bim li cem wî wê bi ê min e. Wê çilo bisecilîn qey zê ne pê nehesim yani ewlo. Û car jî ser bêjim dubare bikim. Şeref mezin ji min re got Mihemed Şêxo stranê her du stranê min jî stran e. Niha Mihemed Şêxo stranê wî bi tevahî kurdî ne. Stranên ku derxistin jî bi zimanê kurdî ne. Yanî girêdana wî vî rêbazê han. Stranên wî yê evîndariyê jî li ser Kurdistanê ne. Stranê wî yê taybet jî ji aliyê şoreşgerî de hene li ser ser Kurdistanê ne. Di aliyê welatparêziyê de hene ser Kurdistanê ne. Heta ew stranên yê li ser evîndara dema ku derdixist bê guman Kurdistan dixistî. Yanî girêdana wî bi kurdayetiya wî heta kîjan astê hebû? Yanî însanekî fe'len Kurdîtiya wî gelekî xurt bû û gelekî însanekî yanî ji kurdîtiya xwe hez dikir û gelekî dixwest ku zû berî dereng Kurdistan çêbibe. Em li cîkî rûniştî bûn li malkê li vê der Derwêsiyê heft roja em rûniştine. Em me wî heciz kiriye ez û hevalê xwe. Tenê yanî wilo kêfa me jêr dihat û kêfa wî ji me re dihat. Heft roja Xwedê wekîl her heft rowana Heya saet neh, deh, 11 stran. Me derî me derî neqlekê yekî lê derî xist. Wela me derî vekir got got çi ye? Got vê kaxetê bidin Hemed Şêx. Wela me kaxet jê stand lê ne. Telebiya wî wê wextê ji Kurdistanê hatibû tê nivîsandibû ku ecele bela Nesekine bela bê bi Kurdistanê. Ha bavê Felekçî got wela telebiya min a Kurdistanê ez herim. Ya başûrê Kurdistanê. A. Got ez ê herim û vayê kaxet ji min re hatî. Me got her tu jî lê vira me silava lê bik. Înşala înşala em ê bigihên te. Kêfa min gelekî ji Mihemed Şêxo re dihat. Însanekî ne min ji ser got yanî yanî nefsî cem wî tune ye. Û însankî rast. Ji xwe di nava axaftinê xwe te anî ser ziman, te got Mihemed Şêxo gotiye serê me û cimbişekê û tembûrekê dî. Ez bawer im ev cimbişa han bû ya te yê. Mihemed Şêxo jî li tembûrê dixist yanî li gor me ji axaftinê te fêm kir. Li bisqê dixist ne tembûr. Li bisqê dixist. Mihemed Şêxo hezkirina wî ji bisqê re tenê re hebû ya hemû amûrên muzîkê? Na. Hezkirina Mihemed Şêxo ji bisqê re hebû, tu aletê di me nedî lê xistiye. Xeyr biziq. Îja heger piştî ku ji hefteyekê me dev ji hevdu qerar qediya, piştî wê aletin dilxistine ez nizanim. Bes Mihemed Şêxo wextê ku em cem hevdu bûn biziq. Bes biziq dixist. Niha yanî geleke kesayet dibêjin bavê felek. Niha tişkêr bêje bavê felek cî dikeve bala wî Mihemed Şêxo. Hunermendê nemir. Çima vî navê han lê dihat kirin? Çima jê re tê gotin bavê felek? Çima ew felek pêr xayîn ket? Însanekî ne ew kesê ku perelî bi ew çîk bi feqîrî yanî. Ne ew feqîriya ku tu jî bêjî. Ma ji çi ji bo çi ji vir çû çû Îranê. Çû Îranê fetrakê ma li Îranê zewicî û hat vê de. Ez çûm cem wî, jê re goha bavê felek. Got çi? Ez nikarim hemû tiştî ser bêjim. Hema a baş ew e min derdê min dibihêl. Feqîrtî gelek dît, hêsirtî dît, li vê de yanî ne ew tiştê ku ewî dixwest ku jêr bê. Vê taliyê bû bavê felek bû Mihemed. Kesî berê hevqîst yanî guh nedayê. Vê taliyê Nih bû bavê felek. Erê wella. Belê yanî rastiyekê dema Mihemed Şêxo jiyan dikir, dema ew stranên han derdixistin bi wî rêbazê han nêzîkî kurdayetiyê jî dibû, ew stranên evîndarê heta li ser Kurdistanê jî digot. Yanî heqasî bal nedihat kişandin li ser stranên wî, li ser keda ku datîne. Mihemed Şêxo çiqasek ked danî heta ku bihêle çanda kurdî bi tevahî pêş keve. Mihemed Şêxo însanekî dilxwaziyê Kurdistanê bû. Yanî derdê wî û mereqa wî ku Kurdistan çêbibe bira tişkî wî tune bûna. Hetenê çi qeweta wî hebû, çi qeweta wî hebû li ser Kurdistanê. Strana ku ne ser Kurdistanê gotin dixeyirandin dihişt ku bibe dikir ser Kurdistanê. Û xwedî Yanî tiştekî xerab min jê nedît, însanekî pir baş bû. Gotina te herî dawiyê tu bixwaz bêje. Gotina min î herî dawiyê ez dixwazim ku îro roj ji pê nayê ez ê vêya bêjim. Miletê me, miletê me bindest e. Bibûna destik, bibûna hêzik, bibûna qewetik wê kêfa min bihata û ez ê gelekî nefsiyen mirtah bûma Û hêviya min ew înşallah nêzîk wê çê bibijî. Nêzîk înşallah. Em yanî ara îro roj tê ku ez û tu ne li hev in. Wê dijmin çawa bibe? Wê çi wê çi bêje? Ne wê kêfa wî were. Bila kêfa dijmin li me neynin, ev daxwaziya min ew. Ji xwe em gelekî jî spasiya te dikin birêz Remedan Omerî li ser agahiyên ku te me re parve kirin li ser jiyana hunermendê nemir Mihemed Şexo got ev 34 sal li ser wefata wî diqedin di ji xwe di nehê Adara sala 1800 yan sala 1989 de jiyana xwe ji dest da. Daxwazek me herî dawî jî li cem te heye got ji me re straneke dî jî ya Mihemed Şêxo bêje. Belê. Ne stran Mihemed Şêxo strayê. Bes a ku min got awa êmê ew jî folklor e. Ema stranê Mihemed Şêxo ê ku ewî çêkirine gelek min hefz nekirine. Bes stranek heye Dinya bû buhar strayê ji gotinê Hemed Şerîf Bezencî ez ê ez ê bêjim. Û Muhammed Şêxo jî strayê. Pêşkevin em serfîraz in miletê Kurdî Pêşkevin em serfîraz in miletê Kurdî Yan şehîd bin bêne kuştin yan azad bijî Yan şehîd bin bêne kuştin yan azad bijî Ho miletê Kurdî Ho miletê Kurdisî Kurdistanê dî min ale lawê te hatin. Kurdistanê dîmena le lawê te hatin, xwendevan canfêdan axa welatin. Xwendevan canfêdan axa welatin, ho miletê Kurdî, ho miletê Kurdî. Al rengî bo te deynim gel ser biderdim. Ala rengî bo te deynim gel ser biderdim ger nekim paşê bizanî ku ez ne kurd im. Dunya bû buhar xwe nava te xwar Dunya bû buhar xwe nava te xwar û li ser geya û gul cejna dost û yar. Li ser geya û gul cejna dost û yar. Me şev seyranê vejin rîhanê. Me şev seyranê vejin rîhanê. Soz û civa nêtekanî gula dîlanê. Soz û civa nêtekanî gula dîlanê. Nehatiba min jeng û zeriya min. Nehatiba min jeng û zeriya min. Agir berda dilê min yara min ew bû. Agir berda dilê min yara min ew bû. Çav li pora tarî bêde min dil jarî. Çav li pora tarî bêde min dil jarî. Ez bidim ruh û can tevî dilkê buharê. Ez bidim ruh û can tevî dilkê buharê. Wey gelkî spas dengê te her hebiya bû. Tebeqa me hîn bilindtir e bes bêhna min çik e zan li serê min bêhna min çik. Wey gelkî spas ji bona te dengê te her hebî. Her li ser çavê me. Gelkî spas. Şopînerê me ji xwe ev bûn agahî li ser jiyana Mihemed Şêxo ji xwe birêz Ramadan Omerî jî cumbişê dixe. Mihemed Şêxo jî li Bizqê dixist lê niha ji ber rewşa wî ya tenduristî jî nikare ji me re cumbişê bixe. Ev bûn agahî li ser jiyana Mihemed Şêxo ku li gundewarê bajarê Qamişlo ji dayik bû. Her wiha di sala 1948 de bû û di sala 1989 de koça dawî jî li bajarê Qamişlo kiriye. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.